Şandeke Rêveberiya Xweser a Kantona Firatê serdana Dêra Zorê kir û li gel Rêveberiya Xweser a Kantonê û rûspiyên wê civiya. Şandeya Kantona Firatê destpêkê sersaxî ji bo malbatên şehîdên komkujiya gundê Dehela xwest û diyar kir ku êrişên dawîn ên hikûmeta Şamê û çekdarên wê li dijî Dêra Zorê bi hevkariya Îran û Tirkiyê pêk hatin. Her wiha diyar kir ku bi saya hevgirtina xelkên Dêra Zorê û eşîrên wê planên li dijî herêmê hatin têkbirin. Rûspiyên herêmê jî teqez kirin ku li hember her êrişekê li dijî herêmê ew lê kêleke qesedê parastina xaka xwe bikin. Çawa ku tê zanîn yanî berî çend rojan em dikarin bibêjin êrîşekî hovane bi komplo bi konseptekî giştî ji halî şte em bibêjin rejîma Baas û zatî ji xwe wekî din jî bi desteka Îran, bi desteka Tirkiye, bi desteka tevahî hêzên hanê çekdarek hatine birêxistinkirin. Em dikarin bê wekû milîşiyatê Îranê û gelek kesên dîtir ku di nav de cî xwe girtin bi bi hevkariyekî mezin bi êrîşekî ku karibin bi rastî jî li beramberî sîstema rêveberiya xweser, li beramberî sîstema pergala netewa demokratîk ku kanibin li vê derkê piştî em dikarin bibêjin 13 sal ji şoreşa ku li vê derkê hatî darxistin bi taybet ji bajarê berxwedanê ji Kobanê dest pê kir û belavî Bakur Rojhilatê Sûriyê bû. Wekû tê zanîn li vê derkê Dêrezor jî herêmekî ku DAIŞ te dagir kiribû. DAIŞ li vê derkê em dikarin bibêjin tevahî terorê xwe li vê derkê bi cî kiribûn. Piştî rizgarkirina wê bi destê Qesedê, bi destê YPG'ê, bi destê YPJ'ê, bi destê Hêzên Sûriya Demokratîk careke din em dikarin bibêjin rejîma Sûriyê zatê ji xwe destpêkê dema ku êrîş bi ser vê derkê de hat, dema ku DAIŞ vê derkê ji te Rojane komkujî û êrîş û ez dikarim bibêjim hemî rengên êrîşan bi ser milet de pêk dianîn, rejîma Sûrî nekete nava hewldanin ku kanibe vê derkê va bajarana rizgar bike. Lê piştî ku hate rizgarkirin bi planekî berfereh ê dagirkerî him ê ku destê xwe bi ser de him ê ku kanibe di bin navê yek al, yek ziman, yek netew de ku kanibe bi rastî jî pergala rêveberiya xwe ser tune bikin, bi dawî bikin.